Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban, temaşevan û guhdarên Boyer FM. Silafê Xwedê li we bin ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdkerîm rojane ez bora me. Rojane em mijarekî em mijarekî bora gengeşe dikin. Nîqaş Hûn li me gel bernameyê we Çirûskên Rojî. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer, hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazî tevlî me bibe ser nemra ardî 429 101 û ser nemra WhatsAppê re riya nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat serweşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re telîqekê re hûn ji me re birê bikin û em ê înşallah bersiva we bidin. Aniha piştî navberek kurt ez li we dibigerim. Guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn tev de bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we qebûl ke, taata we û Xwedê Teala Arîkariya me bike ku em heyva xwe bi dawî bikin bi taet û bi îbadet û bi rojî û li mêj û qiyamê înşeallahu teala. Ji silsîla adaba îro xelekek nû bi me re xelekek ser adabê cenaiza û adabê te'ziye. Bi rastî jî ev edeb gelekî warid e ji ber ku mirin heye û em tev de em di di waqe de em dibînin yanî yan dostekî te ye yan cîranekî te ye yan ehlekî te ye yan nefsek ji mala te ye fe însan muarrada eno mirin mewcûd e mezal însan heye wê mirin jî wê hebê. Fe Xwedê Teala yanî gotiye di Qur'ana pîroz de gotiye welenebluwennekum bi şey'in minel xewfi wel cu'i we neqsin minel emwali we el enfus. Fe mirin wê hebê wê nefs ji herin wê ji sewan ji mala te bê wele ji xeyrî mala te bê ille wê tazî çê bibê. Fe ji ber wilo ji hingî adatin çêbûne heqîqeten belkî ne yanî ne muwafiqê Adabê şerîetê ne ku ji cenaze re ew ji tazîya re daniye. Feşberûlo me xwest îro xeleka me îro ser edeba tazîyê bê û edeba cenazê. Beriya mesela adaba heqaiqin hene divê em ji xwe re nas kin gelî temaşevan û guhdara. Ya pêşî Xwedê Teala mirin ser îbadê xwe teva daniye. Yanî însanek bi aqil nîne dibêje ez namirim. Însanekî bi aqil bê vê gotinê nabêje. Ji ber çi? Ji ber ku Xwedê Teala weke dibê yanî feremanek derxist. Feremanekî îlahî got, Kullu nefsin zaiqetul mewt. Kullu nefsin zaiqetul mewt. Çi nefsa heyî wê tama mirinê bikî. Kes jê nafiltê. Reîs bin, melik bin, mesûl bin, wezîr bin, feqîr bê, têr bê, zilam bê, pîrek bê, piçûk bê, mezin bê, Illa wê mirinê wê tam bike. Kullu nefsin zaiqetul mewt we innema tuweffewne ucurakum yewmel qiyame femen zuhziha anin nari we udxilel cenneh feqed faz we mel heyatud dunya illa meta'u el gurur. Îzen Fe Xwedê Teala gotiye mirin heta ji pêxemberê xwe re got aleyhî selat we selam. Hebîbê Xwedê bû. Yanî wextê ku li ber mirinê digot belil refîqil e'la belil refîqil e'la. Piştre wextê ku piçkî sekerat ser sivik bûn gote digot belil refîqil e'la go go ebdun xuyyira fextara. Yanî Xwedê ew xeyirand neqebîna ino di heyatê de bimênê yan tu bimrê. Got, Belê Refîqil E'la, ez dixwazim lîqaa Xwedê bikim. Feşberûlo got, Inneke meyyitun we innehum meyyitun, Tu jî tê bimrê ya Muhammed, sallallahu aleyhi we sellem, û ew jî wê bimrin. Got, Wema Muhammedun eba ehedin min rîcalîkum welakin Rasûlullahî we xatem ennebiyîn. We ayeta dî de got, Efe în mate ew qutile înqelebtum ala e'qabîkum. Enê wê yan bimire yan were kuştin, weke dibê te'eddedet el-esbab wel-mewt wahid. Her mirin yek e û esbab gelek in. Fe Xwedê Teala dibêje însan nikare bihedide ne wê li ku dê bimire. Ebeden. Nizane wê kengî bimire. Nizane wê di çi haletî de bimire. Nizane wê yanî piştî çiqasî di wê bimire. Xwedê gotiye, Wema tedrî nefsun maza teksîbu geda, wema tedrî nefsun bi eyî erdin temût. Çîrokek wilo ji bo ibretê dibê carekê zilamek kete bîrekê de. Dibê piştî ku xelk nemir ew ji bîrê derxistin. Piştî ji bîrê derxistin qedahek av jêr anîn, bêhna wî wilo fera bû. Yekî wilo fudûlî gotî de yaw me tu çilo ketî vê bîrê de qey tu kor bûyî qey te nedît. Ewî jî feqîr wê mesilê nê got yaw ez hatim meyzê ha vê kevîka tirbê ji xwe bîrê ez hatim ser kevîkayê min nedît. Golingî dîsa şewitî cardî feqîro kete wê bîrê de bes vê carê ser serê xwe de ket mir. Fe ulema dibê subhanallah dibê ew qedeha avê hê rizqî mabûl heyatê. Cara pêşî nemir ew derxistin cara doe ket û mir. Ew qedeha wî ew qedeha avê rizqî li heyatê mabû. Fe maza tedrî nefsun maza teksîbu geda we ma tedrî nefsun bi eyî erdin temût. Yanî Em em çilo bikin, Qul innel mewte ellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum. Ew mirina hûn ji ber baz din, ille wê li qey we werê. Hinek hebûn digot ma mirin ji me re ye, ma mirin em ê bimirin. Fe mirin û weke dibê fetisîn û çûn û fe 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 Xwedê Teala gotiye, Qul innel mewte ellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum. Ew mirina hûn ji ber baz din, wê li qey we bibe. Kengî bê? Thumma turadduna ila alimil gaybi weşşehade feyunebbiukum bima kuntum te'melun. Fe aniha gelek ji miletê me ji va zurufê herbê de û çend salê talî ji vê zurufê ku bi ser serê vî welatî de hatin meselê herbê û ji ber mirinê û wed'ê nexweş baz dan. Baz dan gelek ji wa feqîra çûn di ava de xeniqîn. Gelek ji wa çûn di xebata de Winda bûn, mirin. Dehba ew xwarin, wehşa ew xwarin. Gelek hebûn di wa riya de, di wa çiya de ji serma mirin. Gelek hebûn ser hidûda hatine kuştin. Yanî ji ber mirinê bazdan feqîr feqîra li qey mirinê bûn. Fe weke Seyîdna Umer wextê got nefirru min qederillah îla qederillah. Em ji ber qedera Xwedê baz din, em li qey Qedera Xwedê dibin. Fe îzen mirin heq e, mirin mefer jê nîne, bazan jê nîne. Qul innel mewte ellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum. Xwedê Teala dibêje, Fe îzâ câe eceluhum lâ yeste'xîrûne sâ'eten we lâ yesteqdîmûn. Yanî saetek ne bi mana 60 deqa ne. Ena bi erebê me ê vir dibêjin dibê bi hel bi hel lehza ew hesse'a. Ew dibêjin hessa yanî di vê kêlîkê de. Fe sa'a li vê dê bi mane lehza ye. Weke dibê terfet eyn e însan tiştek pê nebû teyî celta nişkê ve lê da mir. Fe ku ecel hat ne teqedimê ne diexirê. Carna meselen belkî însan xwe şaş dike dibê wela Hadisek çêbû, heger ku wilo kirbana, wela wilo çênedibû. Heger wilo kirbana, dergisyon nizanim çawa, ez ji ber baz dabana, wilo çênedibû. Însanê misilman dibêje, Qedderallah we ma şa'a fe'al. Qedera Xwedê bû û tiştê xwest ket, çêbû. Fe çên la teqûlû lew kâne keza lekâne keza fe inne lew teftehu amele'ş-şeytan. Fe îzen. Yanî însan ku ecelî hat ew kêlîka ne pêş dikeve ne paş dikeve. Wê ku ecelayî hat melekil mewt wê bi qirkayî bigire wê herê. Fe Xwedê Teala ji me re gotiye we enfiqû mimma rezaqnakum min qebl en ye'tiye ehedekumul mewt feyekûle rabbî lewla exxertenî îla ecelin qerîb fe esaddaq we ekun mine's salihîn. Dibê ya Rabbî wextê ku ewweliya dibê ji xwe re bikin, emelê qenc bikin, enfaqê bikin, sedeqata bikin, xêra bikin. Ji beriya mirin werê bi qirkayekî ji we bigirê, nûka bê ya Rabbî tu min vegerênê fe eseddeqa ewwelen got eseddeq hingî xêra sedeqa heye. Fe di ewwilî wextê ku dixwazê vegerê dibê dixwazê ku sedeqa bikê. Dibêjin dibê Îmamê Hesen el Basrî Seyyidut Tabiîn bû. Dibêje gotiye. Carekê bi cenazekî re çûye heta definandina, heta veşartina. Dibê gotiye li yekî li dira xwe de zîviriye li gotiye de gotiye me niha ku evê mirî rabê wê çi bêjê, wê çi bixwazê? Got ku wê bêjê wê xwazê ku bêjê ya Rebbi ez vegerim hema emelekî salih bikim. Ekîd e. Fe Îmamê Hesen el Basrî jê got ku fatehu fela yefutka. Ê wî li wî çû ber li te neçê. Hê mecal pêşiya te heye. Ê wî bi xwe mir. Nema karê. El vir, El yewme amelun la hisab we gaden hisabun la amel. Siba wê hisab hebe welakin amel tune ye. Fe dixwazê ku vegerê welakin heyhate heyhat. Nema nema bi dest dikeve. Wextê ku li dinyayê û Xwedê ji me re got û pêxember ji me re şiyandin û kitêbê semawî, ulemaa ji me re gotin, me biya wan nedikir. Piştî re heta dibe ka bi kurmancî dibe heta serî li heda ket noka bi xwe hisaha nema feyde dikî. Fe îzen yanî însan divê ji adabê taziyê û adabê cenaze divê ewelen haziriya xwe ji mirinê re bike. Ji ber ku pêxember dibêje aleyhî selat weselam El keyyisu Men dane nefsehu we amile lima ba'del mewt, El keyyis ê bi aqil e, ê ku muhaseba nefsa xwe dike beriya mirin qirka wî nabigire. We amile lima ba'del mewt, hisab ji xwe re kirin. Ji ber wilo dibe ê hisaba neke bê hisab diçe. Fe siba îro emele hisab nîne, sibe hisabe emel tune ye. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam gotiye ekthîrû zîkra hazîmil lezzat. Ew hazîmil lezzat çi ye? Mirin e. Çiqa lezzatê te hebin, çiqa xweşiya te hebe, qusûrê te hebin, bexçê te hebin, mezari'ê te hebin, malê te hebe, eqaratê te hebin, timam mirin tê wek leyîstika zaroka. Lingê xwe lê dixê ew timam ji heyata te derketin. Beriya çend salekî em çûne ezakê, cihê ezayê yanî dûlo eyamê korona me korona de bû fe ew eza ku nebû li cihekî çêkiribûn weke me'redekî çêkiribûn. Ew me'red mehelekî mezin bû kiribûne me'red heme dîkorat bûn heme ev îdaat bûn hemû ev lampê xweşik bûn dibêje Yanî me pirsî me got ev çi ye? Got wela rehmetî hazir dikir ji xwe re bike marad û ew bînayet kamil jî çêkiriye. Bînayetek pênc şeş tabiq çêkiribû û ev der ji xwe re kir xwe hazir dikir ji xwe re bike marad. Subhanallah ew însan di wê maradê de nekete wê maradê de. Hê hazir dikirin wefat kir. Ew marad bû cihê teziya wî ne. Subhanallah. Fe ekthiru zikra hazimil lezzat. Xwe ji mirinê gafil nekin. Yanî ew mirin hat, ew xweşî û ni'met û melezzat tev de çû. Tiştek nema. Fe yanî ji însan re namîne illa emelî ê salih. Xwedê gotiye elhakumut tekathur hetta zurtumul meqabir. Yanî pera û malê dinyayê hûn xir kirin, elhakumut tekathur hetta zurtumul meqabir yanî heta hûn çûn ziyareta tirbe û we mirin dît weke bi kurmancî em bê heta serî li heda ket nûka bi xwe hiseha. Ji edabê mirinê ew ji edabê cenaiza û taziye ino wextê ku yek çû cem însanekî xaseten li ber mirinê bê wextê hê beriya bimirê wextê ku li ber mirinê ye bi bêjiyê de ino mirin şehda xwe bênê. Welakin ne bi sîxeta emr jêr bêjê, bêjê de şehda xwe bêne, na ji ber ku di rihê te di rê teng de ye, belkî weke redfi'lekî pêr çê bibe, aciz bibe bê ez nabêjim ku îhtîmale vê gotinê bêje wel'iyazû billah yanî ne ser şehadetê herê musîbet e. Fe yanî yusteheb inu yek di dilê xwe de bêje ew di ber xwe de bêje bi zimanê xwe la îlahe îllallah, la îlahe îllallah ê mirî wextê his bike Belkî ew jî bêje ku ji ehlê wê bê wê bêje. Fe ji ber wilo pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Men kane axiru kelamihî mined-dunya la îlahe îllallah dexelel cenne. Ê ku gotina ya talî ji dinyayê la îlahe îllallah bê wê înşallah wê ji ehlê cenetê bê. Ji adabê beriya cenaiza jî em bêjin û beriya taziyê jî dibêje Pêxember aleyhî selat weselam wextê derbas bûye cem Ebû Seleme sehabiyê Pêxember bû aleyhî selat weselam dibê meyzan çavê belin. Ji ber çi? Ji ber ku wextê însan dimrê ewilî rih ji ling derdikeve û hino hino bi laşî de tê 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 heta ku di çav re derkeve. Fe çav Rih di meyzênê wextê ku derdikevê fe çav dimênê bal fe ji edebê ye ino Pêxember aleyhî selatû weselam dibê fe eğmada eyneyhi thumma qal inne ruha indema iza qubida tebi'ahu'l basar dibêjê fe dacce nasun min ehlihî dibê wilo qîrînî bûa ket qîj dan fe Pêxember aleyhî selatû weselam gote wana got la ted'u ala enfusikum illa bi xeyrin fe innel melaikete tu'emminu ala ma tequlun. Me tiştê ku hûn bêjin xwe melaîket dibêjin amîn. Meselen bêje xweska ez çi bane xweska ez melaîket dibêjin amîn. Fe ji edebê ye ino te wextê tu çûyî yekî te ewilî beriya hê nûka wextê mir çavî bal bin tu çavî ne bigirî. Taban heqaiqin ilmî hene belkî niza wext erîkariya me dikê ev ne camîek camîek li Emrîka heye dibêjin de camîet Michigan. Ev camîe hene dibê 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 behsek ilmî ser meselê rih çêkiriye. Li ber mirinê, wextê dibê li ber mirinê dibê dibê weke ecihîzena kehro mixnatîzî ser mêjiyê wa siwar dikin. Fedimeyzênin ino ew însan yanî di mêjiyê wî de tiştin çêdibin weke ino tiştine ecîb dibînê. Yanî ende merkez el basar we sem' tiştine ecêb çêdibin. Fe dibêje dibê di teqrîra xwe ya ilmî de danîne gotiye el însan inde el mewt yera eşyae muzhîle. Bi mane muzhîle ême em zanin ew muzhîle çi ye belkî ew ew nizanibin muzhîle çi ye. Bes ême pêxemberê me ji me re daye xuyakirin eleyhî selat we selam inu wê kêlîkê de melaîket hazir dibin û şeyatîn hazir dibin. Em şeyatîn dixwazin wî ji rê bibin û nehêlên ser şehadetê herê û melaîket tên, melaîketê rehmê li dora wî ne. Di wê kêlîkê de meqamê xwe dibînê, sewan di cinnetê de bê wele di cehnemê de bê. Ev e ew eşya el muzhîle ye ku ew dibêjin ê me em zanin çi ye. Fe dibêjê dibê yara eşya muzhîle. Ji ber ku dibêjin dibê wextê însan dimrê jî dibê serê 95% ji xelayê dîmex dimirin. Pênc tenê dibê yebqa xemsê bilmîe min xelayê dîmex lî bid'a saat. Yanî dibêje çend saetekî dimênin piştî mirina însan yanî dil tsekinê, nefes namênê, red fi'l nîne, iltîfate nîne, ey hereke nîne welakin his dikê, dibînê welakin nikarê cewabê bidê û nikarê ey red fi'lekî bikê. Fe evna evna dînê me de Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye. Taban ew berî wêne ya mesela wextê ku tiştê tiştine xerîb dibînê ji ber ku ulema dibêjin dibê hacizek ser çavê însan heye anha weke em hemû tiştê dora xwe nabînin mesela xeybiyat, melaîket, cin em nabînin welakin roja qiya wextê li ber mirinê dibê ew xîşe dirabê ew hacizê ser çavî dirabê fe Xwedê gotiye fekeşefna anke xîtaeke febasaruke lyewme hedîd wek hasina Nerîna wî na, nezera wî qewîn dibe. Fecber wilo dibêje yara eşyae muzhîle heseb teqrîr camîet Mêşêgin. Ji xeyrî wilo dibêje ev mesele ino xemsê bilmîa mesailê sem' wel basar dimênê li cem însan. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê wextê ku piştî xezweta Bedir dibê li ser bîra ku ew muşrikê Qureyş avît mûnê de ew mezinê weke dê zuemaê şirkê Avêtine wê bîrê de dibê hat ser devê bîrê sekinî Pêxember eleyhî selat weselam û bakiriye wana. Her yek navî Utba bû, birayê wî na navî Şeyba bû, na yekî dî Eba Cehil yê fulan fulan dibê her yekî bi navî wî bakiriyê de û gotiye wana Inna qed wecedna ma weadena Rabbuna heqqa fehel wecedtum ma weadekum Rabbukum heqqa. Fe Seyyidina Umer û sehaba man ecêmayî got ya Resûlullah ma tu bi miriya re dişexilê? Fe pêxember çi got? Eleyhî selatû weselam got wellahî ma entum bi esme'a lî minhum illa ennehu. Innehum la yestati'un en yucîbû. Nikarin cewabê bidin, welakin hûn ji wa bêhtir ji me his nakin. Ew jî his dikin û dibînin, welakin nikarin cewabê bidin. Ev e mesela ku yanî xelaya dimênin şexal û dibînin û his dikin, welakin însan întîha bûye nema karê tiştekî bike. Fe wextê ku yek hat cem însankî mirî be û çavî bal bin, yek destê xwe ser çavî re bibe, çavî ne bigire. Ji wextê ber mirinê jî ji adabê eno yek istirca bike, Inna lillah we inna îleyhî racîûn, wextê ku nefsek bê ezîz e, ji mala te çûye, dostekî te ye, cîrankî te ye, ehlekî te ye, fe Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Ma min ebdin yusîbu bi musîbetin tusîbuhu musîbetun feyeqûl inna lillah we inna îleyhî racîûn, Allahümme ecirnî fî musîbetî wexlufnî xeyran minha, dibe illa Fe dibe illa exlefallahu lehu xeyran minha. Heger vê duayê bike, xaseten wextê ku mesela însanek zarokê wî bimre, dibe îza malta weledul ebd, dibe wextê ku zaroka ebdekî dimre, dibe melaîke diçin azmana, Xwedê Teala dibêje we dibe me we çi kir? Ve huwe a'lemu bîma fealû, dibe ya Reb qebedna ruha welede ebdîke fulan. Fe dibêje maza qal, dibe ya Reb hemedeke we isterca, şukra te kir, got Xwedê da û Xwedê bir, Inna lillah we inna ileyhi raciun, dibê Xwedê Teala dibêje melaîketê xwe, dibê ya melaîketî ibnu li ebdî qesran fil cenne we semmûhu beytel hemd. Ji ber ku şukra min kir ser musîbetê. Ji edabê mirinê ku însan yanî niyahet qîja nedê û li xwe nexê, porê xwe nekişênê, cilkê xwe neqetênê, bi dawa cahiliyetê nebakê. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Leyse minna men latame l-xudude we şeqqe l-cuyube we daa bi da'we l-cahiliyye. Fe yanî dibê wextê ku yanî melekilmewt tê rihêkî distênê, dibê li devê derî disekinê, ehlê meyit digirîn û xwe aciz dikin û dibêje dibê heger îtîrada we ser min bê, ê min ez ebdekî memûr im û heger îtîrada we ser ê mirî bê, ê mirî jî ne di destê xwe de ye, lê heger îtîrada we ser Xwedê bê ev tişkî dî ye. Yanî bi vê manê hedîs hatiye. Yanî bi mane ew ew niyaha zêde, ew giriyê zêde ke eno tu ne razî ser Qedera Xwedê Teala xem nake. Giriyê wilo rehm xem nake. Çavê te hêst rabike xem nake. Dibê kurikî keça Pêxember aleyhî selat weselam dibê mir anîn kirine dawa wî nada. Dibê hêstrê Pêxember aleyhî selat weselam peya bûne û giriye. Fe dibêje Seyîdna Se'ed gotiye ya Resûlallah ev çi ye? Gotiye ev hêstrê rehmê ne. Innema yerhamullah el-ruhema. Fe ev ev hêstrê henê hêstrê rehmê ne. Welakin ew giriyê wilo bi xezeb û bi gotin û bi qîj û ino nerazîbûn ser qedera Xwedê ev ne bi kêr nayê. Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwe kurkî na mir got got inne innel eyne letedme we innel qelbe leyexşa we inne ala furaqike lemehzûnûne ya Îbrahîm welakin la neqûlu illa ma yurdî rabbena inna lillah We inna îleyhî racîûn. Çav hêst ra dike, dil tê şihê û em bi huzn in û keda, welakin em tişkî nabêjin illa tiştê ku Xwedê jê razî be, inna lillah we inna îleyhî racîûn. Ji adabê cenazê jî yanî wextê ku cenazek çêbû, cenaza dostekî te ye wele cîranekî te ye wele ehlekî te ye, ino tu bi cenazê re bimeşê. Heta ku xerîb jî bê, tu bi cenazê re herê ji ber ku ecir ji te re tê. Ji ber ku Pêxember aleyhî selat weselam dibê, gotiye, Men etbe'a cenazetin ê ku pey cenazekî re bimeşê herê heta ku bidefnê, heta ku li ser li mêş kin, felehu qîrat. Û ê ku pey re herê heta ku bidefnênî jî bû du qîrat. Got ya Resûlullah qîrat çi ye? Got kullu qîratin misle cebelî Uhud minez-zeheb. Weke ke'ennu bi qey cayê Uhudê ew di rîwayetkê de gotiye kel-cebeleynî kecebeleynî azîmeyn minez-zeheb. Fe weke du çiya ji zêr jê re tên, ê ku bi cenazê re bimeşê û muşarekê bikê ji zilama re, teban ne ji pîreka re. Pîrek ne durist e ku bi cenazê re derkevin û herin. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam dibê carkê dî hinek pîrek dîtine bi cenazekî re derketine, gotiye ma hûn hatine çi bikin? Hûn ma hûnê wî şon? Gotiye na. Ma hûnê wî kefen kin? Got na. Ma hûnê wî definênin? Got na. Got îzen irci'û me'zûratin geyre me'cûrat. Yanî gunehkar vegerin xwe xêr ji we re nayê. Ji ber ku îxtîlat çênebe ji bo xatirê yanî ev ev şolê he şolê zilama ye. Ya dî wextê ku însan mir taban wî cahiz kirin ew şuştin ji sunnetê ye. Ev ferd û kîfaye ye ne bes sunnet e. Ino ferd û kîfaye çi ye? Wextê ku hinek bikin guneh ser hemika dirabê. Lê wextê ku kes nekê heme gunehkar in. Yek jê wî bişon, wî kefen bikin, wî bidefinênin û wesiyeta wî ne heger wesiyet kiribê wesiyeta wî jî pêk bênin. Ev ne ji weke dibê furûdil kîfaya ne. Fe dibê ser li mêşk in ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye çi însanekî bimrê ku 40 zilam şehdetê tênin misilman in her 40 însan serê li mêşk in îlla hemû şefaetê jê re dikin roja qiyametê û li cem Rebbil Alemîn. Ji ber ku bil asl mêja cenazê ji bo xatirê dua ji vî meytê henê re ye. Ji bo ji bo şefaetê jê re bikin. Dibê her 40 însan ji xwe çiqqa sifûf pirtir bin xêra wê bêhtir e. Yanî ku bibe hezar însan hê çêtir e. Ku bêhtir bê hê xêra yê meztir e. Çiqqa sifûfê li mêjê bêhtir bin çiqqa xêra wê ne meztir e. Ji edebê cenazê ku însanek cenazek dît ku jê re bisekinê. Îhtîramen ji cenazê re. Heta Pêxember aleyhî selatû weselam dibê carkê cenazek di bere derbas kirine dibê Pêxember aleyhî selam rabûye şipê. Dibê ê sehabî dibê em jî pê re rabûne. Dibê hineka gotiye de ya Resûlullah ev cenazê yek pîreke yehûdî ye. Yeke cihû ye. Fe dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye innel mewte fezi'un fe îza hadartum cenaze feqûmû leha. Wextê ku we cenaze hûn hazir bûn yan we dît ji ber ve rabin dînê me wilo emrê me kiriye îhtîrama însan heye sax bê wele mirî bê. Ya dî jî ji edebê cenazê heya ji mero werê miho cenazê neexirênê. Yanî xurt, zûka, bi lez, nehêle wilo te'xîr çêbibê di cenazê re. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Esri'û bil cenaze, fe in teku saliheten, fe in teku saliheten, Telîfonek mer heye? Elo. Elo kerem ke. Elo. Elo elo selam aleykum. Elo. Elo kerem ke. Elo. Xuya qut bû îtîsal me re. Em vegerin mijara xwe cardî. Me got ji edabê cenazê jî ku însan heya ji wê werê wextê cenaze ket erdê de nehêlê texîr çênebê. Îlle wextê ku esbabin hebin wekî dî bê wele li hêviya filan kes bihêlin wele heta siba û heta nizakî bigihê û heta biselmên ne êvara înê ev hemû ne xelas definandin û ku mir yanî el îsra bi el cenaze. Ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatû weselam esrî'û bil cenaze fe in teku saliheten fe xeyrun tuqeddimûnehu leh. Yanî îleyhî. Yanî heger ku salih bê hûn ê wî biqedimênin ji xêrê re û heger ku ne salih bê şerrun teda'ûnehu an a'naqîkum. Hûn wî wî şerî hûn ji ser milê xwe dideynin, ser piyê xwe dideynin. Gelek hene wextê ku cenazê de qerbalixê dikin û dengê xwe dikin û yan meselen heta zikir bê la îlahe îllallah la îlahe îllallah ev hemû çênabê. Yanî bi cenazê re hudû, samt, wilo ibra ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibê kane îza etbe'a cenazeten ekthera mine's-samti ekthera mine's-samti we ru'ya aleyhi'l ke'abe we ekthera hedîse en-nefsî. Fe îzen însan wextê ku bi cenazê re çû yanî qerbalixê neke, dengê xwe bilind neke welakin wilo. Bi huzn Pêxember aleyh selatu weselam bi semt li cenazê bi cenazê re dimeşî. Cardî telefon mer heye wala Elo? Elo. Elo, selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kerem ke xwam. Seyidna min divîbû ez ji te sual bikim ji bo fitra. Belê. Ji bo fitra keç çê dibê bidê diya xwe. Belê ser fitrê. A. Belê. Keç çê dibê bidê diya xwe. Belê ew yani keç ne keç gem nake bes ez ji te fêm bikim keç taban ne li cem dê. Yani fitrê xwe ji derve bişêne bidê ciya xwe ciyayî nake li Tamam yani keçik keçik ji derve ye û mutezewwic e. A. Eywa û diya wê feqîr e bi hacet e yani. Bidê ciya xwe bidê xweha xwe. Tamam bi hacet in taban. A. Ê dû re niha bêje û navê çi ye çê dibe piştî 100 salî dibêjin xebero çê nabe ku fitrê wa bidê rast e. Piştî 100 salî. Erê yanî dê sed. Walla piştî 200 salî bêjî wextê sax e û mewcûd e divê fitrê derxê. Ê ji ku zam û lo digotin. Ê de baş e saeta te xweş min fitr kamê zên bê çiqas ê derve û ê beled de. İnşallah ser çava. Ehlen ve sehlen. بالنسبة pirsê em طبعا إنسان وقتê ku الأصل أصول û فروع çê nabin bidin hevdû yanî zarok çê nabê bidê dêwbav û dêwbav çê nabê bidê zarokê illa ku bi hacet bê ew ji musteheqînê sedaqata bê. Fe ew karê wextê mezal mutzewice zilamê wê na ji zilamê wê tê xwestin. Fitra bil asl yanî fitra keçika te û zarokê wê ne di sukura bav de ye ne di sukura keça te de ye. Fe wextê ku ew zilamê wê ne fitrê ji xeswa xwe re bişiyênê wele ji dişa xwe re bişiyênê xweha pîreka xwe û misteheq bin li wa dişê karê ji wa re bişiyênê. Taban bi nisbet fitrê, fitre îsal li cem me ewqafa 5000 a hedidandiye welakin em bînin gorî es'ara yanî hindika ê ku karibê bêhtir yanî heta 8000 a eqelle teqdîr ji heşta heta deha ê xaseten ê ku wed'î xweş bê yanî carek tenê ye ema wextê kefare bê 5000 înşallah wê bes bin ji ber ku kefara di ber sih rojî de ye meheke wê bibe 150,000 wextê ku em 5000 a hesêb bikin. Ema fitre carek tenê ye karê yanî heya jê werê bere zêde bê bere nekêm bê. Bi nisbet li cem me ema a ji derve li Ewropa hedidandine 7 euro kefare û 8 euro evna fitre. Ew hinek li deverna heseb wîlayet heta 10 euro ji ber ku îsal xela li cem wa jî çêbû bi sebebê herba Ukrayna fe îsal heta 10 euro li bajarna ji ber ku xela li cem wa gorî min bihîzin yanî esarê wa ji ê me jî bihatir bûne yanî. Li Kurdistanê û li Kurdistana Iraqê 3000 dînar in. Li Tirkî 4000 wala 40,000 lêrê Tirkî ye. Ez nizanim li cem wan sifir heye wala ne. Elmuhim 40 e wala çar e yanî li wê dirê hedidandine. Li Lubnanê sih û 5000 lêrê Lubnanî kefare ye û 50,000 lêrê Lubnanî ew ne fitre ye. Ev ne ev çend welatê dora me û xaseten yanî xelkê me gelek ji derve hene. Li Swêd ez dibêjim li Swêd jî gotine 40 korona ew umla wana 40 50 ye 40 kefare ye û 50 fitre ye. Ev na yanî tiştê ku gehayî ber destê me. Ji adabê em vegerin mijara xwe, adabê cenazê jî wek me gotî ino bi hidû û bi semt Pêxember aleyh selat weselam dibêje Îza etbe'a cenazeten ekthera semta we ru'yel ke'abete aleyhî û sekî sehabî dibêje dibê xerecna ma'a Resûlillah sallallahu aleyh weselem fî cenazeten fe فانتهينا الى القبر فجلس كأن على رؤوسنا الطير. Ji adabê jî ku însan xwe mijûl bike bi zikrê Xwedê Teala û dengê xwe bilind neke û yanî bifikirê bi ibreta mirinê. Ji adabê cenaiza ku însan çû ser tirba pêl tirba neke, ser tirba nerûnê, Yanî wa tirba neke kursî ji xwe re. Pêxember aleyhî selat we selam gotiye la teclusû alel qubûr. Di hedîske dî de gotiye her du hedîsê sehîh in. Gotiye la yeclus ehedukum ala cemre le'en yecluse ehedukum ala cemretin fetuhriqe thiyabehu fetexlusa ila cildihî xeyrun lehu min en yecluse ala qebrin. Û wextê ku mirî peya kirine tirbê de wextê ku pîrek bê yanî yanî yusteheb ino ji bo starê bettanîkê tiştekî heta ku ji bo kes weke tibê wêna nebînê ew di bin ke welew di bin kefen de bê jî di kefen de bê jî weke dibê cismê wêna xuya nekî. Taban ji adabê cenaiza dawî ino taziye Te'ziye sunnet e. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Ma min mu'minin yu'ezzî exahu bi musîbetîhî illa kesahu'llahu azze we cel min hulelil kerameti yewme el-qiyame. Eza bike bi eza Îslamê, A'zamallahu ecrekum we ehsene ezaekum we ğefere li feqîdîkum ew inna lillahi ma exez we lehu ma a'ta we kullu şeyin indehu bi ecel. Ev ji duayê me'thûr yê ku Pêxember aleyhî selatû weselam pê te'ziyet kir. Û ji yanî ji sunnetê ye ino ne ê mirî ehlê mirî xwarinê çê bikin we inema ê dêrdora wî na, cîranê wî na, dostê wî na ew xwarinê çêkin sê Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye isna'u li ale Ca'fere ta'amen fe innehu ca'a ma yuşğiluhum feqîra melbûk in musîbeta xwe û miriyê xwe ser û lo ew rabin xwarinê çêkin ev na ne şerîetê ye û yanî cihek muhedded nîne ji ezayê re Ku dê te ehlê meyît te dît, ehlê mirî dikarê eza wî na bikê. Hêviya min ji Xwedê Teala ye vê heyva Remezanê, vê meha Remezanê Xwedê Teala miriyê me û miriyê we tev de bi rehma xwe şa bikê înşaEllahu Teala. Ez berî em bigirin uxtî be'etet min Almanya zekat el-fitr 10 euro û hesebnaha bi Sûrî kul şexs zekatuhu 30 elf. Yanî aniha wextê ku em bêjin euro bi 4000 û teqrîben 200 ye heger ez ne şaş bim yanî zêdeyî 40 hezarî dikê ne 3000 10 euro ku te serf bikê zêdeyî 40 hezarî dikê ne 3000 e. Ev pirsa henê hatiye ew ev te'lîqa henê hatiye. Xwedê Teala ji we tev de qebûl bike. An em hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.